Ev peykerê bi navê King Nyiani bi şêweyê gorîllayeke çiyayî li ser tenişta xwe rûniştî, ji layê Rêveberiya Baxçevaniya New York ve di nava Parka Bella Abzug li herêma Manhattan li bajêrê New York hatiye danan. Ev bi rastî ji bo wê yekê ye da ku xelk derkeve û lê binere. Da ku diyar bikin hêjta hêviyek bo bajarê New Yorkê heye. New York çi cara namire. Ji bo min ew baştirîn û mezintirîn bajar e. Niha em di demin pir zehmet de derbas dibin, lê beşê baxçevaniyê dixwaze xelk weke berê bi dilekî xweş biçin derve. Peyker ji çar ton û nîvên bronzî ji layê her du hunermend Gillier û Mark Chudner ve hatiye dirustkirin û bûye cihê demborandinê û ciwaniyekî bo bajêrê New York li ser demê petaya vayrusa korona de. Ev e tiştekî ciyawaz e di nav van hemî aloziyane de. Tu hizra gorîllayekî dirinde bike wisa bi aramî û ciwan di nava baxçeyê de rûniştiye. Wisa diyar dike ku me hemiya hestek wek wê heye. Li berê ev peykere bo mawê neh mehan li nava vê parkê de bimînît. Ez hizir dikim ku pêtir huner tê pêşwazîkirin. Ez her wiha hizir dikim divê em pêtir karê hunerî biafirînin û pêtir tiştê xelkê bi kar bînin. Mebest ji danana vê gorîllayê ew e ku hişyariya xelkî ji bo wan giyaneweran pitir bikin ew ên metirsiya ji nav çûna wan heyî. Û careka dî xweşiyê û rewşenbîriya bajêrê New York li ser vê demê petaya korona baştir biket.